Pra Fangshang yan jiyana azade li bajarê Çûçaçayê li herêma Şanghaya Çînê. Yek ji sembolên diyariyê vî bajarî ye. Çûçaçay çendîn robar têde diherikin ku sû û şeş pir li ser hatin esaskirin. Êvaran ji her dema rojê zêdetir welatî û geştyar lê tên dîtin ku beşek ji wan dema xwe bi wê negirtinê re derbas dikin. This place is very good. It's an old town. Many people. Ev cih gelekî baş e. Xelek zêde serdana wê dikin. Çîn welateke mezin e û ji ber dîmenên balkêş xelkeke zêde têvir. Because China is a big country. Yek ji taybetmendiya vî bajarî hebûna hêjmarek zêde ya xaringehan e. Ku li her du aliyên robar hatine danîn. Çawa ku roj diçe ava xwediyê xaringehan dest bi amadekirina çendîn curên cudayê xarinê dikin. Welatî û geştyar jî berê xwe didin wan xaringehan. Here second time. Cara duweme tên vir, sê caran hatime Şanghayê û du caran jî hatime vir. Xwarin û vexwarinên vir gelekî taybetin. Xelkê wê jî gelekî baş in. Hemû tiştê wê xweş in. Dîroka vî bajarî vedigere 1700 sal beriya niha. O di nav çendîn sed salê borî de bi pîşesaziya cilûberg û çandina birincê bi nav û denge. Niha jî vî bajarî ev taybetmendiya xwe winda nekiriye.